Navê bavê min Mîrxan bû. Diya min navê wî Şimûnî bû. Navê min îro du navê me hene, îro di nifûsê de Lehdo Aydîn e. Niha dibêjine min Reşo. Yanî heqîqî Lehdo Aydîn e. A. 1941 de rehmel miriyê hazir e, bavê min rehmet kir miribû. Hingî hingî xela bû. 1941 de xela bû. Dinya îkincî sewaş bû. Reqikê belkî nizanin reqikê çi ye. Kulih heft sala nehişt em dexil bi çavê xwe jî bibînin. Ev kelpkê ev kelpkê balgiha. Hûn nizanin kelpkê jê çi ye. Diya me ji balga derê xist ji me re hêt ji me re kire nan. Xwarzê em zarok bûn emrê min 12 salî bû. Ji xwe bavê min dixweş mir û diya min jî ki îxtiyar bûbû. Nû ku ez çûma derketim şixul, Dêrdîlê hebû, aşa Dêrdîlê hebû. Ku kerwan çûya êş, law tu jî ra babuara hera Dêrdîlê. Êş. Em çûn, em kerwanekî mezin bûn, belkî em sih însan bûn, zarok û tevda. Got em ê herine aşa Newalê. Em çûna em dibêjinê pişta Qerqebso, got aşa Newalê çûk ava wî divexwin û dimirin. Nayne vexwarin. Ez û sisê dîtirê emrê me mezin ez bûm. Emrê min hingî 12 salî bû. Û yeka dîtirê kurê xalê min Selîba bû, navê wî Dawid bû. Û kurê bin û ew jî xalanê me bû, navê wî Mûsa bû. Û kuramê Mûsa navê wî Hena bû. Em ji wan veqetihan, em ji wan veqetihan ji wî kerwanî. Me got madam çûk ava newala bû Nisrê divexwin dimirin, em ê herine Dêrdîlê êş. Em naçina newalê. Em ji wan qut bûn xwarzê, em çûna Dêrdîlê, wê şevê em gihana Êrdê, gundê Êrdê. Wê şevê em li wê derê man. Xela bû. Her kê me qursike nan hal û me bi xwe re biribû. Warzê me bi xwe re biribû êvarî em li Dêrdîlê man, me hîr ji me re anî nan nebû ku ji me re bênin. Nebû nan. Ew qurskê nanê ku me bi xwe re birin, me me nav mehîrê de çandiya û me xwariya. Xwarzê bû sibeh. Me bar kir em çûne Dêrdîlê. Em çûne Dêrdîlê. 10 aş li Dêrdîlê hebûn. Em her çara em çûne aşekê. Ji bo ne ku em hevdû yanî her yek ji me ku neçe aşê em her çar tev dem ku sebra me pev bê. Ez ê xwarzê tiştê ku bi serê me hat ez ê açiq bêjim. Yanî rast bê çi bi serê me hatiya, bi serê me hatiya, çi bi serê me anîna hûn qusûrê negirin. Em çûn xwarzê hingî misilman îbrojî bûn. Roja Remezanê bû. Xwarzê dora me dihat me dimayî zand wî qeflekî misilman hatin hatina êş. Vêca qeraş wî dora mestênê wî bidê wa xelka. Ê ma na nan bi me re mayiya, kerê me ji nêza mirina û em zarok in. Em dikin û nakin destûr dora me dida wa însana û harê wa dihêrtin û diçûn. Xwarzê Roja duşembê bû wextê ku em çûn. Em man heta roja duşembê li Dêrdîlê birçî, tî. Rokê min gote hevalê xwe, min gote qerêş, min got heyra ka kotik ca ji me re bihêra, hema hîç olmasa em ê nana xwe çêkin. Em ji nêza mirina, tu rê nadê me, tu dor nadê me, hema hiç olmasa me ka ku tu ca ji me re bihêra em em nanê xwe çêkin. Xwarzê rabû ez û ji hevalê xwe em bi hewa ketin nav gund Dêrdîlê. Heta xwarzê Dêrik jî li Dêrdîlê heye. Ez çûme hundirûyê wê deyrê. Min re hişte kevirkê halo weke halo, halo min li hê de tê de zeliqî. Tê de zeliqî. Em çûn me gund nav gund me got me divê got hûn sêlekê bidine min got em naneke em nane xwe çêkin. Got wela hûn hûn Suryanî ne hûn heram in hûn ê hûn ê sêla me herimînin. Ya Rabbî me kir û nekir nedane me. Em hatin. Me xwe berda em hatine devê kehniyê vêca hinek ewilo xort di emrê te de ji te piçûktir bi bêrê avê avêtine ser me. Piştî ax avêtine ser me. Neyse min got min got hene got çi em got heyra wê me kujin em em herin cihê xwe rûnin çêtir e. Xwarzê em man em ji nêza mirin. Car bar filan û bivan em dikin û nakin. Çi yekê got tê dor didê we em dihêlin. Tiştê yanî got bi serê me hatiye Xwarzê em we anlatmiş dikin. Em dibêjine we. A. Rokê xwarzê min meyîzan ga pîrek kî weka go çemeke la coka avê xwarzê halo halo diherikî. Di navê kîbrekê min anî der go ez birçî me. Min dî foteke wî belek hebû, jê kir û li ber xwe danî. Pêşeş qurskê nan di foteka wî de bû. Fikirî û ez meyzênim. Bi min anî der ku ez birçî me. Ew ew fota xwe vekir, sêr çar qursik ji wa rahişte wa kire deraha. Wilo hine şikestî hebû, hine şikestî hebû got kurê min were were vînanê ji xwe re bibin. Wela çûm xwe avêt ez derbas bûm mala wî ya va û ê we jî tev da wela daye min min kire dawa xwe û min xwe avêt ez derbas bûm. Ez derbas bûm ez çûm min gote hevalê xwe min got heyra werin wela vê hermete ha wî nan daye me werin em bixwin. Em rûniştin xwarzê me xwar. Me xwar. Piştre xwarzê. Barê kurmanca hew hat got barê xwe vekin. Xwarzê me barê xwe vekir, barê me ê di dûwa ya me û yekî hevalê me hatine xwar. Me mayîzan gava wî qeflik dîtirê kurmanc hatin. Dîsa dor ji me stand. Wilo qeraş em ji nêza mirin, çima tu wilo me dikê, ma çima tu wilo me dikê. Em dest bi giriyê dikin fêde nake. Dor ji me stand û da misilmana. Xwarzê bû wextê fitarê. Wextê ku bû wextê fitarê min gota ê hevalê xwe ê ku barê min û wî hate xwar. Min got mûsika got çi ya? Min got heyra te bivê ez te bivê te. Evê ku hatine hêrtên wî kerwanê kerwanekî ya Ernasya wî çûne bi tibwara here hem kera min jî kê û ê te jî kê barê wa biba ya ez ê herim û ya te here. Got wela Reşo ez nikarim bimênim. Êdî tirê got heyra tu wî di nav me de hebikî tu me îdare dikî tu jî tên da me herê bera mûşka herê. Kera me û ya wî bar kirin ew hatine me hate mal û ez û Henna û Dawid ez ware mam. Qiraş gota gota wa însana Ew misilman birine şîvê û em li wê derê man. Em li wê derê man, em ji nêza mirin. Xwarzê re bûm jî min gote hevalê xwe min got Dawid got ça min got Hene got ça min got ka ervanê xwe vekin. Tê çikê min got em ê lêkin. Ya hemê mirin. Ya bera me bikujin. Vekin, vekin. Wela her du têrê xwe vekirin, me her du ber ser hev min kirine dêwlad êş da. Min got Dawid got çi min got here avê berda. Here avê berda û ez ê gerênim. Wela çû Dawid aş Ava av berda ser xwarzê û min jî kê min gerand. Min gerand heta ku hatin xwarzê ervanik. Ervanik ji ya min hate xwar. Ervanik ji ya min hate xwar. Xwarzê qeraş hat gavî aş digerê. Ê xwarzê raşta qeraşa êş da gozê vekujim. Xwarzê kezebê me qeta qîrê na me bi asmên ket. Heyra çima tê me kujê? Got çima we barê xwe li êş kir û û bê me we aş ê min got em ji nêza mirin. Hema me bikujin çêtir ji vî îzzetî ya. Erê. Gohet piştî ku hingî ervanê dexil kotik dexil dihiland. Got piştî wek bêyî me û ervanê xwe lê li êş kir, her bark ez ê du kotika hilênim. Ya min got li me nexa sisiya hilêna. Li me nexin sisiyê ji xwe re hilêna. La bixwarzê weke ku min gotiye. Dexila xwe kotê xwe ji ji ervanê me helandin warzê ervanê me hatine xwar û bi şev me bar kir û em hatin. Em hatine gund, em hatine mal. Ev xwarzê Hingî wî zemanî dinya wilo bû, xela bû. Ez ê wextê ku em çûne Nisêbînê me genim herkê tiştê ku me bi xwe re biribû em heşteke li vir jî mabûn genim nanîn tiştê ku pere me re mabû herkê di elb genim me ji xwe re kirîbû û me her dîsa em deh roja li wê derê man. Ziyeta ku me dît. Em hatin xwarzê, em dibê newala bû Nisriya. Li wê dirê li me bû şev. Li me bû şev em zarok in dîsa em em çar zarok bûn. Ez lamekî mezin nav me de hebû. Me gotiye de me got niha hûn dibê kirîv û kirîva sinetiyê. Ê me jî kirîvtantiya me em zarokê hev waftîs dikin, helal dikin em jî em dibê kirîv o. A. Min gotiye min got ma kirîv o niha got em herin îşev em ê li ku bin got heyra em ê çina nihilê. Ya min got nihelê kesî em nas nakin, kes me nahewênê, got belê qerîbo ê te mala xwarcîkê te keça te wî li nihelê ya û nû got tu here vê te hewênê. Em çûn xwarzê, em çûn axir Xaniyê weşanî min dan, em çûn ez û di dû we dîtirê min bi xwe re birin, em çûne wê derê. Wextê payîz bû, ê xela bû dîsanê, em çûn me li dêrî da, derî ji me re vekirin xwarzê. Min got ma lepika nikar bidina kerê ma, wela lepika dane kera ma. Kera me jî kê kaya xwe bêca nedixwar. Ez çû me min ji keça me xwe xwest min got keça me got çiya min got navê wî bes nabû. Min got hema got hev qaca hebê ez li kaya kera xwe deynim bê dexil naxwe. Got ez newêrim xesma me û ew li wê derê ye. Jê bixwaza got bidê wê bidê te got nedê ez nikarim bidime te. Wela çû min gotiye min got got hev qaca hebê got me hûn hewandin vê ca hûn gel jî dixwazin. Neysa vê ca berê nanê firne hebû weke kalîka bû min min nanik ji wan nana min ji Nisêbînê min bi xwe re anîbû. Yanî goşt bixwim. Kera min kaya xwe nexwar. Hêdî ke çûm reşte wî nanî min li ser kaya wî mihur kir û min bi serê wî taxmîş kir. Em bi hewa ketin. Şeveke serma batê vê ca em bêşîvin axir em dibêjinê tirxeyno. Herkê wela sênîk ji me re anîn, me xwar û cihê me her sêka em sisê bûn, wilo doşekî wilo weke ku nav holê li ser dirûnin. Ji me re raxistin û li hêfikî wilo qetihayî nebû belengazî bû. Û bakî tê nayê gotin ser ma em qufilî bal me têxê li hêfê ser me tavê jê diçê deraha. Axir bû siba xwarzê bû siba keça ma min sibahî şeveqê rabû yanî got taştê ji me re çêke. Nîsk ji me re lêgir kir. Hema kelî bû ne kelî bû me gamê bar kirin. Êna taştiyê çênebû bisekinin me got heyra hevalê me dibêjin bê bar bikin em ê herin. Wela wilo çemçikî nîsk ji me re danî herkê me di kevçiya me firk me xwar em çûn me kerê xwe bar kirin û me daye ser rê. Got em bêne mal êwertê êwertê. Xwarzê em û hevalê xwe jî ke di hevala me dîtirê sê hevala me dîtirê melkî dîtirê bûn ew jî hatin gihane ma got ma we taştê xwar na. Me got wela çi taştê, wela dit kevçî nîsk ew jî ne kelî bûn. Got wela ê me ji ê me yekcar nebû, tiştek nedane me nebû. A. Em eşîn, em hatin xwarzê, em hatine Barmûnisê em dibêjinê gundekî. Ew zilamê yixtiyar gote min got qerîwo, min got çi ye, got qerîwo, got tiştekî tu xwarinekê tu ji me re peyde neke wela em nagihine mal. Em ji nêza mirin. Ê min got di heyra hêdî hêdî ez ê herim pêşî, hêdî hêdî bajon ez ê herime Mîzexê. Mîzexê jî li pêşiya me ye, em dûr re diçin. Ez çûme Mîzexê malekî min nas dikir. Digotinê Hedoyê mala me tê. Ez çûm. Ez çûme mala wa xwarzê vêca malekî ne şibaka. Ne rehnek tiştkî nebû. Min jî ke mezgeha ma dêriyê ma min destê xwe li dêrî da tu nabê kurkî wa heye li pişta dêrî ya. Wextê ku min derî vekir bi zêc min vekir derî li vê dera kurikê wa ket û got terp û ket. Wela çûme hundir û min got roja we bi xêr rabû bavê kurik rabûya min çi ya te çi dê min got wela me got parîk nan tiştkî hebê tu bidê me got te kurê me kuşt vê ceznan jî bid me te û pey min ket min baz da min baz da çûm heta bi dera hajikê min hal û meyca min got ha ha heta pey min bê wela kê wê min kujê ez çûm. Ez çûma malke dî cem birayê wa, cem Bersewmo. Ew jî Bersewmoyê mala me tê di gotinê de, birayê hev bûn. Me ew nas dikirin. Ez çûm ga keçika wa navê wî keçika wa navê wî Besna bû. Hatibû êwertê me hevdu nas dikir. Em piçûk bûn em tev de diçûne ber kehrika. Min nas kir. Ez çûm min got Besna got çi ya got tu hatî çi xêr e min got wela em ji çolê tên. Wela kî em ji nêza mirina got parîk nan tiştkî hebê tu bidê me qenca. Got keko wela nan nîna wî diya min çûya tenûr got tu bisekinê Ha wexta diya min ji tenûrê bê. Ê min got mala Xwedê se cariya va hê çêtir. Ez rûniştim. Ez rûniştim xwarzê wilo nîv saet. Min dî bavê keçikê jî hat Bersewmo. Xwarzê xêra min got wela hal û mesela me ev e wela em çolê tên ev a neh deh roj em çûne Nisêbînê dexilê dexil dest me neket û me perekê xwe jî xwarin wela herkê elbik hina di elb me ji xwe re kirîn wela kî ev a heştekê em ji nêza mirin wela kî ez hatim min got ma hineka bi xêra Xwedê got parîk nan bidine me. Wela çûma cem mala birayê te Hedo wextê ku min derî vekir tu nabê kurkê wî li pişta dêrî bû li qafê wî ket kurik ket û wela birayê te li pey min ket û min bazda ez hatime cem we. Got xwarzê rûna heta sedê ji tenûrê bê xeyala neke. Wela ji rûniştê Warzê min dî sedê hat ji tenûrê gavî testik nanê cêyî gan wî aniya. Wela çû sênîk dimç ji min re anî, nankî li ber min danî, min xwar. Min xwar xwarzê nîvê nanê xwe min xwariya. Min got bes a. Filan bi van bixwe min got bes a. Ha. Min got min got na hevalê min hene na ez tenê me. Got hevalê te hene min got erê wela hene. Pênce dî jî hene. Got tiştik hebê got ser çava ser çava ser çava. Ez vê qey dinya daye me wilo di kulmewî jî kê hal û min kirine tûrka xwe xwarzê û ez hatim. Ez hatim tu nabê li min bihûrtin û vê çelpey xwe dimeyzênin bê ez hatima ez nehatima. Wela ji nav gund derketim xwarzê, em hatine vî alî kirîvê me serê xwe hal û vegerand ez dîtim. Got qerîbo hema got tu tiştke me bênê wela em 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 ketin em hema em hewkan bimeşin. Min got qerîbo xeyala neke Elawekîl heta bi mal tu bixwe jî xelas nabin. Wela ez giha me wa me ew nan li we leva kir û me ew mewîj li we leva kir û dest bi xwarina xwe kirin. Warzê bîn du qoziyos 40 bîr da. Bavê me tu xweş çû rehmetê. Hingî xwarzê emrê me heft heşt sal bû. Xela bû. Bavê me 1941 de reqikê kulehê dexil xwaribû. Ê vê ca heft zarokê wî hebûn. Em em pê em pênc bûn. Dexil nema. Di navê hingî qehirî hingî mitala land nexweş ket û tu xweş çû rehmetê. Vêca xwarzê diya diya me xoka wî li binya xetê hebû Tilşehîrê. Gelekî zengîn bû. Heştê yanî serê deh roja du cara diçû diya me xwê Tilşehîrê cem xweha xwe. Ez zarok birayê me ê mezin ez bûm. Min serê wa çişt. Min cilê wa çişt. Min nan çêdikir. Hem bi tenûrê hem bi sêlê heft sala ez birayê xwe ez bi xwe dî dikim ji ji şiştinê cilê wa serê wa a. Piştî heft sala xwarzê ez pak bûm. Ez mezin bûm, vêca wextê ku xelk diçû kerwana, mesela çola, aşa, diya min gora ba kerwan wê herê bi ware here. Zilamna mezin diçûn, ez bi ware diçûm. A. Heta xwarzê êdî hino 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 ez mezin bûm, birakê min jî mezin bûn. Hino hino me çîreka xwe kirî. Ma û yekî kurmanc, misilman gundê me tev de ew jî kêleka we hebû, mehbera, rok. Ez diçûm we diçût û rokê ew diçûna cot ji xwe re. Wilo salkê du sala wilo me qedand. Rabû rokê min got ya dê got çiya min got bes e em ê kêleka xwe yê dîtirê bikirin. Rabû me kêleka xwe yê dîtirê kirî cuhtê me bû ji malê. Bû ji malê me dest pê kir em sal bi sal sal bi sal em îdare dikin. Dîsa dîsa reqik hebû a feqet zû em diçûn nû goca zer dibû em çûn me didirût. Ji ber reqikê a gonexê me kira me dikira di girîş de vêca di girîş de ziwa dibû a. Bi wî halî xwarzê ji xwe genim nebû. Genim zû çênedibû reqikê dixwar. Ca hema nû gozer bûbana em ê bidirûn. Em ê kirine girîşa da heta ku ziwa bûbana. Genim yasax bû. Yanî genim heft salan me genim nedît. Xwarzê piştî heft salan hino hino vê ca dewletê xwarzê Dewletê xwarzê derman dida me. Guldexla xwe birişênin goreqikê nexwe. Xwarzê em ê çilo avêjin. Rabû muxtara û ew şikayet kirin ê got em nikarin em ê bi çi bavêjin vê ca dewletê bi teyarê. Teyarê derman dikira teyarê de û av xwarzê wî bê. Mesela gundê me xarîteya erda zanê dibînê dexl zanê wê ca li ser wa direşand. Êdî ew kule û ew reqik mir. Ji hingî ve heta îro hê hê çavê me li bi reqik neket. A êdî elhemdullah êdî dinya erzanî bû, genim çêbû, ca çêbû û hino hino em jî em mezin bûn. Werzê berî berî diya yekî bavê yekî yekê ji kurê xwe re dixistin. Ne weke niha Keçik û kurik salekê du sala pev re digerihin, ew tişt nebû wî zemanî. Yasax bû ku keçik û kurik dergistî ku hevdu bibînin. Eyb bû, kêmayî bû. Vêca xwarzê xwestina me gomî pîreka xwe xwestiya, xwarzê diya wî, diya keçikê. Gote jinxala me. Go here bêje reş û go kêf bike ez ê keça xwe dimê de. Hat jinxala min gote diya min. Gote diya min go wela filan kes mêrem û diya koçerê hatiya go reş û kêf bike Em ê keça xwe dinê de. Ez jî nî ez jî xwarzê hingî qezê me li geliyê kelehê bû li qes li li qeza Nisêbînê bûn sistanî me pez bire wê derê. Hingî ber li vir hatin dihat me pez bire wir. Ez kera xwe bar dikim ku ez bi pêz ve herim du birayê min li wê derê hebûn li ber pêz bûn a. Min dî diya min hat wextê ku min bar kir ku reşo min got çi ya? Got wela niha jin xala te zêro hat got mêre min gote min got reşo bixwazê û got kêf bike em ê keçika xwe dinê de. Min got ya dê got çi ya? Min got ez ser rê me piştî ku ew hat û ew qîma xwe anî tê bêjê bêreşo gotiye ez jî qîma xwe tênim. Bere bê ser çava heta ez vegerim. Xwarzê ez çûm barê xwe bêr ez çûme geliyê kelehê cem zaroka di roje li wê derê ma çêleka me hebû ez çûme gundê çolê min sê çar şalka min ji çêleka xwe re anî li wê derê min danî min got ku berf hebe bidine çêlekê de. Min îşê xwe li wê derê xelas kir xwarzê û ez hatime mal gund. Hingî xwarzê xaniyê me ev me ava nekiribû. Qesrika me li nava gund bû, deraha bû. Ez hatim. Ya dê te çi kir, te çi got, te çi got hev got law qîma xwe anîn û em ê xwazin. Xwarzê em çûn me xwest. Hingî xwarzê nexta ma ê Siryaniya xwarzê pênc zêrê zer bû. Nexta ma tam pênc zêr bû. Zêr çiqas bû xwarzê bi pênc mecîdiya bû zêr. Ew jî mecîdî zîv bûn. Zîv bûn. Perê zîv bûn. Zêr bûn. Hê ê siltana bûn. Hingî Tirkperesî derneketibûn. Xwarzê. Tirkperesî der ê siltana bûn. Ji xwe nexta ma ew bû. Ê kengî ne kengî, kengî hûn ê bidine me. Axir filan rojê me gote wa, got ser çava. Xwarzê me guhest. Dizanê îro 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 în a, sibe sebt a. Ev lehda ku bê em dibê lehda nû a. Eynî weke du siba me guhest. Di vê di vê lehda nû piştî eydê me me guhestiya. Me guhestiya xwarzê Xwedê. Çar kur daye me û sê keç. Xwarzê. Xwarzê bîn du quzyûz yêtmîş yedîda. Wefat bû pîreka me. Çû rehmetê. Çû rehmetê. Tu xweş mir. Ê zarokê me man, zarokê me hûr bûn û hê diya min jî dima. Diya min jî dima. Arê min got wela ez nema pîreka tênim. Heft zarokê me hene. Ez nema pîreka tênim. Xwarzê mihvana me tên. Gelek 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 mihvanê min dihatin. Ha. Ê di keçikê me hebûn. Hebikê mezin bûn. Xelk tê wa. Min got heyr ez nikarim bidim. Got ez bidim kes nîne li zarokê me meyzênin nan ji me re çêkin, xwarinê ji me re çêkin. Ez sê sala mam. Sê sala mam xwarzê êdî xelkê goreşo heyra çênabê. Keçika xwe bida mezin bûyîna û yeka xwe werêne. Qismet a, ev jî qismet a. Min keçikê xwe dan û piştre 1980 da ev me anî ji gundê Mzîzexê. 80 da. Îro tam sih û pênc sal a. Got min xwestiye. Elhemdullah û şikir bê çilo zarokê ê pêşî heft zarok bûn ê vî jî tam heft zarok. Elhemdullah û şikir jê re çêbûne. Û heta îro. Îro xwarzê Xwedê zarokê dinyayê temam bihêle îro 14 zarokê me hene yek li cem min nîne. Berê di wextê me de, di zemanê me de. Em birçî bûn, em tazî bûn, em bê çarox bûn, dilê me xweş bû. Eyn eyn me digot dinya temam ya me ya. Çima îro aîla me, aîla em tev de bûn di wê qesirkeha de. Şîva me yek bû. Taştiya me yek bû, firavîna me yek bû. Kêfa me hebû. Tiştê ku ji me re dihat, me tevda me dixwar. Êvarî em ê te de razihin. Dilê me gelekî xweş bû. Îro xwarzê, îro 14 zarokê me hene, yek ji wan cem min nîne. Sê birayê min hene, yek ji wan cem min nîne. Niha ê wert û ripa temam ê min bin, nizanim ne hene ne nîne. Çima? Ji ber ku ez halo dimeyzênim ez xwe tenê dibînim. Ez halo meyzênim kes nîne. Deriha dimeyzênin kes nîne. Berê xwarzê nû ku em hatine vê qesrê ku em ava kir em hatine vê qesrê halo min li vê tariha min dimeyzandin her malik ji wan deh zarok. Deh zarokê wan hebûn weka mîrûwa weka mîrûwa diçûn û dihatin. Malbat fericin xwarzî. Îro sibahî ez derdikevim ez li me memşa hazirûnim ez halo dibînim însan bi çavê xwe nabînim. Dinya ber dilê min de sar dibe û xwarê ez bê wey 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 wey. Weka keçika ku got ku wey li min bê, li bûkaniya min bê. Çolik nema ku min dexil jê nanî, avgîrik nema ku min av jê nanî û çiyayek nema ku min dar jê nanî. Wey li min bê, li bûkaniya min bê. Vêca ez jî xwarzê ez bê wey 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 ez bêm 14 zarokê min hene. Çar birayê min hene û yek li dora min nîne. Ma ev dinya çi re ya? Ne dinya tê çavê min. Ji xênî va şeva heta sibehî ez miriya saymiş dikim. Ez miriya dihijmêrim. Ez bê mala filan kes hev qatê de hebû. Filan kes hev qat zilamê we hebûn kanîn. Êş Mirin heye, em jî em ê mirin û ev dinya ne tiştek e. Meyzê xwarzê Xwedê, Xwedê dibêje di Încîla me de nivîsandiya dibê ev ev mirin ev ne mirin e, ev xewn e. Ev mirina gunha ev dimirin xwarzê Xwedê xewnê dibê hûn xewnê de ne. Bitirsin ji xewa ji mirina diduwa. Xwarzê mirina diduwa tu zanê çi ye? Cehneme ye, dojeha. Ha vêca ne bi xwe zî wî bi însanî guherê dojehê xwarzê. Îslamê Îslamê ku ne ehlê cinetê bê xwarzê, roja qiyametê Xwedê wê bibe darî cehnemê û darî cinetê. Deriyê her du ka eyn weke va her du ha weke va her du ji vekene. Ez ê ev deriyê cinetê ya. Deriyê cinetê gelekî teng e. Û deriyê cehenemê qemyûnê dara tê de diçê. A vê ca xwarzê însan nexwezî bi wî însanî xwarzê ku îşê wî li vê dinyayê neqenc bê û guherê wê dinyayê çû. Çû xwarzê. A em bi vê em difikirin. Vê ca xwarzê Îro dinya teşkîl bûye. Teşkîl bûye xwarzê. Berê zilamê goyeke xwe xwestibû xwarzê ku dergistiya wî ji vir heta bi deraha bi darî hevketibana yasaq bû. Êvara ku em tev dem xwe dînamûs in xwarzê, êvara ku ku dergistiya xwe xwestibana sibehî sibehî derg derg bûkê nizanîbû mêrê wî kî ye dergistiyê wî kî ye. Neyse hevdu nas nedikirin. Niha xwarzê em ê bê keçik û kurik. Wê pevra gerihin piştre wê hene dewleta salekê du sala li wê derê dimênin û têne dîsa dîsa tên. Hevdu mehr dikin du sala, sê sala, çar sala careke dî hevdu diberdin. Xwarzê. Îro ev zeman şikileka û zemanê ku em tê de berê şikileka. Niha îro xwarzê ji roja ku dinya ava bû heta îro zeman weka vî zemanê ku hatiye xweş nehate dinyayê. Feqet însan neqenca. Çima neqenca? Têra, bitra xwarzê hev zanin xwedê çi ye. A îro ev ev kuştina ha, ev herba ha qurbana xwedê ma ji gunehê însan e. Ji ber çi hingî însan têrxwariya bitirbûyiya Nema yanî heqet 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 dibêjin bê xwedê çi dibê xwedê çi dibê xwedê jî dê însana însana jî weka weka geyê ya. Geya şîn dibê û piştre bi olamekê wê hişk bê. Neyse nema qenaeta xwe bi xwedê tênin. Werzê îro Di Încîlê me de heye, hin bi hin, hin bi hin xwarzê em ber qiyametê ve diçin. A xwarzê yanî qenaet nema, yanî kes niha berê xwarzê cîran Wî here cîranê xwe pirsîbana, Ma tiştkî we heye nîne? Ma ku tiştkî we nepena cîranê xwe wî bibe ji wa re. Niha xwarzê cîranê min ji nêza bimirî ez qet av di qirika wî naberdim. Ji ber çi? Ku qenaet bi însan re nemaye. Îca xwarzê weka weka vî zemanî ku zeman hate ser dinyayê xweş vêca însan çû. Însan qenaet pê re nemaye ewa ewa li quweta xwe ew dibe. Qenaeta xwe bi qenaeta bi qeweta xwe tênê ne bi ewa emrê Xwedê. Vêca Xwedê xwarzê ev ev talûkê ku bi dinyayê tê hemû gunehê însan e. Bi serê wa tê, bi serê me tê. Xwarzê hêviya me Xwedê û çi qemşayix li dinyayê heye. Ku yeke xêrê bike dinyayê, xwarzê ku ev zarokê di salî li ser erdê deynin weke mirîşkê û pê alo dikin û serê wa jê dikin. Ku yeke xêrê bike gunehê wa tifal ke ku bi hewa keve azmên ku Xwedê yeke xêrê bike dinyayê xwarzê. Û hêviya me Xwedê ku emûmê dinyayê weke bira feslekê bike dinyayê û bibe xweşî û û ku xelk kul û pev neke û her kes nanê xwe dixwe, her kes ava xwe dibexwe û îro kes mihçêtî kesî nîne. Her kes û têre di mala xwe de. A. Û hûn serçavê min hatin ji wir heta vê derê û hûn hûn sax.